Simkoyê Gerok mêvanê me ye ji Rihayê. Kek Simko ev demeya baş. Herkî ji geroka re dibên gerîde. Tu jî gerîdeyekî maşallah tu pir digerî. Ez vîdeoyên te pir temaşe dikim. Kek Simko te çawa ev Kurda dît li Penamayê îcar? Merhaba ji we re. Dengê min tê na? Tê. Min got merhaba şev baş ji we re. Şev baş bi xêr Ez navxêrê de be. Ez çîrokê çawa bêjim? Berê me li Bolîvyayê Kurdekî ji Efrînê dîtibû. Ew jî bên wê derê gava ku min got ez Kurd im, yanî Îspanyolî tu bêjî soy Kurdo. Gava ku min got soy Kurdo, min dî hevalekî wê derê got got Kurdo got vê derê restorantek heye. Ez çûm wê derê min dî Kurdekî ji Efrînê derket û kêfê min hat û paşê jî bên bala min kişiyan yanî Kurdê li Latîn Amerîkayê çawa çûne yanî ez ê wana çawa bibînim meriv nizane yanî bên medyake civakî bên ser wana bên te Instagramê binêrî tune ye. Ez lê rast hatim li Arjantînê jî bi vî awayî Kekê Sadiq rast hatim ew jî xelkê Silêmanî bû û paşê jî li Panamayê cêkî restoranteke ya Beyrûdê bû min çû wê derê xwarin dixwar û gava min bi wan re xeber da min dî got min got ez Kurd im got yekî vê derê Kurd jî heye. Gazî kirin û me paşê xeber da ji Qamişê derket û kêfê min jî pir pê xweş bû yanî û kêfê wî jî xweş bû yanî ji ber ku wana jî hesretî hesretî kurdekî kurdî mane û kêfê xwe gelekî xweş bû yanî bi wî awayî yanî çîroka. Kek Simko zanê te got te li Bolîvya, li Arjantînê, li Panamayê te kurd dîtin helbet te li gelek cihên din belkî kurd dîtibin. Lê bala min kişand yekser dibêjin ti derek weke Kurdistanê xweş tune ye. Çi dike ev qas welatên dûr diçin piştre her ji welatê xwe xerîb dikin, xerîb dibin. Ya meriv çiqas ji dûr dikeve jî dîsa êşa welêt dewam dike yan meriv dixwaze biçe welêt Yanî wekî ku berî mirinê ve jî yanî bên wekî kekê Silêman hatiye 60 salî ye lê dîsa jî divê welat û hişê xwe de çêkiriye dilê xwe de divê ez ê rojekê vegerim. Yanî ew lêvegerîn her wextê dilê wan de çêdibe û yê wan jî bi wî awayî yanî bîra welêt dikin yanî kekê Sadiq jî ku ez sî û bawer im 33 salê berê Çûye ye Buenos Airesê Arjantînê û li dem ala Kurdistanê nexşa Kurdistanê dîwêr daliqandê yanî. Aha. Kek Simko, çi tişt mirovî dike gerî de? Gerok. Yanî ya min ez berê ji min ji gerê hez dikir meriv berê em bên pere tune bû enekî em gerê me feqîr dikir. Çawa yanî? Mesela ez Diyarbekirê bûm, min zanîngeh li wir dixwend, yanî zanko zanîngeh. Ez wê derê çûm qezeyê gundê Diyarbekirê û paşê ez çûm derdorê û gava heyalê min ê mezin bêm gereke mezin bû. Ew jî Latîn Amerîka bû. Û ku min gava dest pê kir ya min got ez ê biçim heta Kolombiyayê, Kubayê. Min nikare xwe bigirta û min dî min dewam kir kir ez dawiyê çûme dawiya dinyayê yanî êdî paşê bajar welat her der qediya yanî yanî gera min bi vî awayî bû lê gava meriv digerê hinekî di bi mane dibe yanî ez bi vê nêtê ku ez kurda rast werim ku tiştekî bi vî awayî min teşwîk bike kêfa min bînê Min nizanbû lê gava ez lê ketim ewana jî kêfa min zêdetir xweş kir yanî. Gelek spas. Te baş kir kek Simkoyê Gerok. Em gelek kêfxweş bûn. Te behsa serpêhatiyên xwe hinekî kir. Kêfa me hat. Spas ku tu bûy mêvanê me jî ji Ruhayê. Ser sera serçava. Mala te ava. Serçava Deyşa Sirûcê we silav dikim. Şev ser we xweş bê. Rêz û silav bo Sirûcê û xelkê wê. Dem baş.